Hevalet hêja bo hemiya ji zozanet a xwarkê silav û rêz. Hûn xwe jî dizanin îro bo seyrangehekê gelek xweş û berkeftî em li zozanet silehiyan in û malbata Sadînî ya ev e zoma we ye û li dibêjin av xwark. Bi rastî gelek mêvandarekê xweş, gelek sohbetê xweş û berkeftî em li gel jin mama diborînin. Ser de ez bi ser navê xwe gelek spasdar im ji bo wan. Gelek mêvandarekê xweş, gelek pêşbazkirinekê xweş bo me kir. Em minnetdar in bo we hemiya. Û vê gavê jî ji mama Zubeyda li cem me em li mala û dane. Em ê pirsyara bikin rewşa û çawa ye çi halê wî ye. Ji mam tu çawa ye ez xulam? Ji te razî bî rehma day govê te gelek xêr ser sê ma. Û ez xulam ê. Ser çavên ma te gelek mêvanê ezîz e. Em gelek memnûn hatine vê dekê gelek xêr ser sê me. Mala te ava. Ji te razî. Ji mam. Belê. Me got ev zomene hemî silehiyan in. Belê. Belê ev zoma afxwarkê ya malbata Saudiniya ye. Belê heva ya Saudiniya. Belê şey zoma xwe me de nas kirine ez. Belê heva zoma ma ya va xwe ke ci danya û ci dana em vîdekê ci danya ma va xwe ke yo ya silehiyan em Saudini ne. Navbera malbata Saudiniya ne. Belê. Çend mal vê zomê de hene ez gorî. Dem niha 25 20 çend mal 25 te hene. Texmînî 25 mal wanî. Belê. 25 mala min heye li zomê. Ez bawerm tu Em gere va xwe xwe memnûn. Gava satine verê dana sehayê bû. Belê. Û ji bêriyê tatin. Belê. Tu ji bêriyekî va. Belê. Bêriya te çawa tu borî rewşa bêriya te çawa ye? Gela gela em pê memnûnî. Min gela xêratin ser sê mawt. Çi gere teşekkür hevat ke. Ez xulam Te Rehmet dayı baba. Te değişkatın. Jimam eve Belê. sohbeta rojane Belê. tu xazanî. Belê. Û vê gava tu pişt me jî temaşe dikî. Belê. Hevala têje dibêjin eva mêzer. Belê mezeke ay me bêne ma bê çetkin xulak. Heva destê çêdikirin ez. Belê ma dastı çetkin, ma wedi çetkin, av tokina ma çetkin, ma dastı çetkin. Ben eydam em de çetkin. Hêdî xilas o. Na eydam yok ki, nam xiyan okey. Bi xiyatiye an ne çekirdi. Xiyam yedi xiyan okey. Mala wa. Belê. Dest ve sağ xudî şan. İşte razı. Gel hevala têje. Em xwe jî zanin em vê gava bin bînekêna û sohbetet gel xweş berkeftî gel çeketken. Em bin kîna reş dibêjine û pişt me jî mêzerê hey hûn xwe jî zanin herêma me ye bêşa babê li Culemêrgê li deverê hemiyê eva mêzera û kîna kartênin ji ber ku jiyana zoma hêj xweştir bî. Belê. Vê gavê çadirê hêdî pêş ketin. Çadir xweşin an kîn ez gorî. Dê kîna hûnîtin xweştir. Bi hendî te kîna ver. Belê, ha, ez qa kîna têlim. Qat kîna herê mala ta vê gavê hin diroyê temaşe dikin Belê, gel evet. hevala. Belê. Av xwar ki hemiyê çadira hê. Belê, hemî çadir Hemî- ama ma kîna hêlê. Malbata hewa va. Ji ber ku vê gavê dronê ev kîne diyar neket. Bo çi? Çadırê ve serdaya girtin. Belê, Ez texmin dikim ji ber baranê. Belê, yala babo ne morî kê. Mala wa ser çava. Me gele Şer oldu jike bir. helal verê biyanî ket. Na, na bêje gelê yok mu? Mala Belê. ta. Tu ça Em her rawşata pisyara ta ken. Tu çawa yê rawşata çawa ye? Razı rahmet olsun. Gere xiyatın ser seymatın ser cava. Rahmet Allah. İşte razı biten. Ben hem gotek dekiş gel na axivde gote biraz namaz beyde bak. Bana tu şniye hati. Eyvallah jni hatime. Ez hema meyvanım. Ez hema taze me ve xwe ke me jane hatime. Takımın senin Eyvallah işte. Eyvallah tu meyvanı. Gere xeyrin ser seymatın ser cava. Malbata te. Ji ber her duka jî û birayê min yê Onur ji gel hevala hin vê gavê pişta qemê jî bin ew gel harikariya me kê ji hatina verê. Bo vê malbatê hemî em minnetdar in û mêvandakî gelek xweş bi gel me boran. Em ê hêj nav zomê gerhin heta bêra êvarê jî em Belê. va dera bîne xêr xweşiyê re dem bak. Hinda cara qezayê Culemêrgê dibêjin zoma nexweş e. Nama gele xweş e. Şey ku bêjî. Na xudê vê gele xweşe beke ve dilê me hejiyam pê nebatxwe. Hani ona nevatkan gel hevala vê gavê hîn jî temaşe. Belê. Na lan gele. Zomê hemî gava jiyana û qedr û qîmettir e Hemû min. hemû gomo. Û xweştir e jî. Belê. Em bêjin û heye belê qad û qîmetê zû me gelek e. Ya jin man Belê. xweş zanê. Hindî xweşî ber hay bir zehmetî jî ye. Belê wala waya. Rast e zehmet ya û toz e. Belê. Û vê deverê gelek germ e. Heta Belê, evarê belê. serpê ye. Eywa. Belê xweşiya vê çendî jî ev sohbete ye. Belê. Xwe jî temaşe ken ber çay kerem kem. Heta oda axiftinê çarda kemasî kem tê. Rastî xwe jî zanin. Em Culemêrgê bon ev hejîre û ev mêvje dest me nediketin. Na na na. Ama bir şekil Belê. hişk em ava xwe. Belê. Vê gavê rehmet day babet te. Belê. Te evê dayêne ber. Min xulamet hevane. Fiyat bî çengela Mala. xêrtin ser Vay ser çavê seymatın. tevane işin. Gel hevala seyrangaha me İşte ya razı zomê berdewam ket. Xudê zû ma xweş e. Ben bêjin nexweş e nexweş e yela nexweş e belê be xweş e jî. Ha bu Ama çocuk kiren bu- gazin etkirin gelo. Lan ana zonên tê. Valla ben kulamet. Hediye ve emek geleyin. Ben bu kulamet. Belê çi gibin tê Mala xêbên baba. ser seym bên. Gel hevala em röportajı berdewam de berdewam ken. Hatta min gavekî de min xêr xweş yara dem baş. Xudê te razı bî rehmet day babê te ser seymatın. Hûn xwe dizanin îro em li ava xarkê bûn ji ber ku bêrawa ya duyemîn dest pê kir û gelek xweş û berkeftî dê berdewam diket. Vê gavê hûn xwe ji temaşe dikin gelê hevala. Ciya reş kil Culemêrgê hewe mutlaqa gulê bûye. Ciya reş kil hûn bi xwe zanin Tirkî otluca em Kurdî dibêjin xenanis. Gava hûn xenanisê serketin û milê Culemêrgê ew çiyayê ser de dibêjinê çiya reş. Vê gavê ji hûn temaşe dikin. Em li herêma Lêwinê pişt dor zivrîn û em hatine milê serê. Vê gavê hûn li vêrê temaşe dikin bêhna bêra duyemîn dest pê kir. Tu çi dikeyî li vêrê? Ez sibax bin gelo. Navê te çi ye wele? Navê te çi ye? Nurullah. Nurullah. Nurullah tu li vêrê çi dikeyî? Bizina digirim. Nurullah bizina digirim çi ye? Mana vê çendê çi ye? Bo me vê çendê bêje. Ez bêjim çi ye mana û gelê hevala Nurullah vê gavê hin xwe ji zan bêriyet me diên û bêrê pazı didoşin. Nurullah jî harikariya wa diket. Ji ber ku pazı digirît nanit detê û herêma cuda bît nan bît xwêd bît xwêrê detê û bizin pazil vêrê tenar sekînê ji ber ku bêrî şîrî bidoşin. Rast ane Nurullah? Çi hale çi halete el vêrê? Baş ol. Zom dilê te ane gelo. Dilê min. Şükür elhamdülillah. Hadi kuvvet bit bota malata ava. Yani hevala hindî min got gelek. Nurullah Nurullah vê zamê nebît. Jiyana vê zamê zehmet e gelê hevala û ji ber ku ew nanit de heway xwe jî dît û hinda herêma jî xwe denê ji ber ku tena bît fazla bigirin û fazla xwe tena ken ji ber ku bêrî hêdî doşin. Ez ê gel te axivim ha. Ez ê her gel te axivim. Gelê hevala. Hûn xwe zanin bêra duyê ye. Ev roj saet 3 ye. Bêra xwe ya ewilî saet 12 siharê li vê rê kir aynı quwet bir xalet. Çi halete ez goyî? Çi halete çawa goyî? Malata, xwedê malata. Em jî hatine ser zoma hewa ve. Çi halete ya rewşa te çawa ye gelo? Heman baş be. Maçana. Malata ben. Beyn he pisyara xalata Zübeydayê kir. Min got tê jiyana bêratiyê çawa ye, bêratî çawa diboyt ew bo min got. Tu dê şey bo me ku bêjî bêratî çawa ye gelo? Xweşa. Zehmetiyê tu xweşiyê tu. Vallahi ben bizzat keşin ama hayır. Mala ji ber ku hin rojê du dana. Bazê xwe bêr dikin. Tu şêvê çendê ji bo me bibêjî? Em rojê saat nehe beyaz saat saat nehe ya. Ya dî saat siye ya. Mala baba. Nav her du bazê tewe çend şivanê ten gelo? Çon duyê baxanin du jî fazla. Va zomê tewe. Ku dibêjin zomê tewe navê te çi ne ben venek. Ava xark ben kî zozana pazê xwe vêrê jorî. Hema bi ava xark tiyê. Bêne vê herêmê hemî ava xark. Wenî ne? Dê baş e. Mala te ava em te gele betal neken. Wey misal çavê te nêşîn. Gel hevala ji ber ku hêdî hêdî beriya wa di dest pê ket em ji hindî ji me hat em ê li nav wa bin ka cayê kerem kin hin ji temaşe bikin. Tu dê bo me behsê bêratiya avxwarkê ke. Avxwarkê bêratiya û çawa ye, re jiyana û çawa ye, çawa diboyit gelo? Gele xweş e. Ez ê ewilî pirsiyara te kem. Jiyana avxwarkê bi ser navê te çawa ye gelo? Gele xweş e. Dilê te ye? Heyla dilê min e. Mala te ava. Tu bo me şey behsê jiyana bêratiyê dikey. Hûn saet çendê têne vêrê, çend dana dikin, çawa diboyit şolê hewa gelo? Em sehwê rodbîn, şiyê xwe makînê deyn. Belê. Heke zaxê bî zaxê xwe çê dikeyn, rîni çê dikeyn. Paştê saet bî te ne em têne bê. Heke saet 11 nîvê. Çile ma têşte xwe dixweyn. Çawa xwe vedixweyn, nivêjê dixwe dikeyn. Saet bî te sê ced em têne ve bê. Quwet bi ser çeva ser serê min. Gelê hevala hindî ji me hat ava xwarkê em ê gerhûn û seyrengeha we kin. Şitî berîn hejir mama we jî got tê ka bila şivan bêt em ê biçin bin sibehê em ê li wê re gotûbêjê xweştir kin dê ka biçin kerem kin. Me digot em ê hêdî bêriya me ye û dana duyê ye û vêga ve hewe temaşe dikir me gotûbêjê xwe ji ser re kir em ser de girtin jî gelê hevala bizina ewilî cuda çê dikin ji ber ku pazê xwe tênine cihê bêrkirinê û bizina hêdî hêdî ew hemiya didoşin û li wê çendê xilas dikin û piştî hingî pazê xwe li wê çendê amade dikin quwet bît çawa jin xal çalê te ye Gela xeyatî serçavotî Tu çawa yî çi halê te ye gelo? Rehma day babê te. Mala te ava. Gela xeyatî. Çi şole tu dikey çi halê te ye? Dêm pazê xwe duşîn şî xwe dotkey. Gela xweş e. Hêdî wextê bêriyê ye va hatiye. Dê şêvê bêriyê bo me bêjî hin çi şole diken li berê çawa dikin? Ben memo bêtkê dikeyn pazê xwe duşîn. Şiyê xwe beyne mo bi xwe çê dikeyn sewbat dikeyn. Vay mala te. Xwedê ji te. Mala te ava. Gela vala verê şîrê tijî dikene Gosket mazin û li vêrê doşin. Quwet bît me tê. Vay rehmet day babê te çawa ez xulam çi halê te ye? Bikin te dêşke me tu baş bî. Wey rehmet day babê te çawa yî jiyana te çawa diborê gelo. Elhamdülillah hem ji xweş e. Mala ta. Dirêj. Min beyn he behsê siyarana Xalata Zubeyda dikir. Belê. Ew bo min gotê bêrî jiyana bêratî gele xweş e. Gele sabr e, gele xweş e. Tu dê şey heqê jiyana bêratî de bo me ku bêjî gelo. Hem hem jî wê wê yaşamışım gele xweş e. Em dibêjin hem gele. Bêra me gele xweş e ku ke mecbûr e. Wey mala ho serçava serserê min xwe tu Allah hemiya jî serçava serserê min. Ağzê xwe duşin çin şiyê xwe bes ken kena pê xwe makînê de. Mala ta. Wat bi serçava serserê min. Eyvallah. Begavê hêdê dê got dibêjet min dê berdewam bikin ji ber ku em hemiya li ser şolê wa girin em pisyara kin ka çi karê dikin çi xebatê dikin. Xeba me nava kê bi dest beyde xalata zbeyde kî em çine kî pisyara kî bikin gelo. Ma pirsiyar jin ka hem yekin. Çavê wê hel min bû ez işim pisyara bikin. Pirsiyar yeke az on deşi deşi. Ez xulamê te me. Bîrê wela tu ji me hemiya zanaftirî. Ez xulamê te me. Rehmet day bavê te. Tu çawa ez xulam çi halê te ye? Piye goyi. Sata ê mawatê piye goyi. Sa çava. Ez xulamê te. Em padê xwe duşîn. Em jî hatine av zûzana. Em jî têne tana bi heywanat têne tana şivanê xwe rê dibeyn. Em jî çiyê xwe duşîn beyn keyna panîr makînê deyn da goyî. Ta zanî key keyna panîr keyna nivîşk. Dê bû dayka te jî ta terê min da de goyî ta çavên me hatin ana goyî. Ji ber ku ji ber ku me navê te dana ser tu hêdî pîna me yî. Ji ber ku yan mezin jî tu yî. Em tu dê şêba me bêjî ji berî heta vê gavê. Jiyana bêratê çawa bû? Çi halê hewe ye? Wala halê me hema ha ava biya. Em hema ha tên padê xwe duşîn beyn kena panî beyn mo yê donê bon makînê deyn da goyî. Ma em dê ku ken ana goyî. Em mecbûrîn. Em mecbûrîn ana goyî weyna. Belê. Jiyana tevê jiyana mirov her qetî û dawa nanî ye. Nanê tevê her qedê. Herê wala. Dê bila te te ya nexwe. Xulamê te me. Rehmet day babê te. Ser şeva. Zübeyde gotê pîr. Me jî navê te me jî navê te dana pîr. Ma te çi nav nîne gelo? Xwedê te radê de navê min Paman. Soyad? Siyodê me? Siyodê me Paman Karadeniz. Ez xulamê te me. Ser terê me. Mala tava ser sava ser serim. Rehmet day babê te. Quwet bit ser şeva ser serim. Hekî tilvêrê rûniştî bêdeng ma bo te vat qetît? He? Tilvêrê rûniştî bêdeng mat qetît? Ez xulamê te me. Çi halê te ye? Canê te saxlam û tu baş bî, keyfa te xweş bî. Wila em ştên pazê xwe dûşîn û şîrspîte xwe bev dikeyn û gela heyatê xweş e. Mala te. Em gela xweşî dibînîn û ya Rebî şükür mala Xwedê zor cewab. Fikra hewa hemî eynî ye wene bêratî gelek şekê xweş e. Mala wava ser çawa. Rojekê beytê xwe sal rojê cilemê dergiş nake. Kîş heyvê têne vêrê çend heyvat mînel vêrê gelo? Sê mehot mînî da got. Vêrê gulane ka tu ba me behsê vê çendê bike. Hin kîş heyvê tên çend heyvat mînel vêrê? Ne em teye gulonê tê. Na na gulon tî dana. Gulon tî tî xetiyanê em tên da goyî. Sîram nefike. Deng kîş bilind zimila. Adara tono bê. Hara tono bê do. İnşallah tana. Gel hevala. Hindî min gotê jiyana bêratî ye, jiyanekî gelek xweş e. Navê te bi xêr Meto. Navê me Hediya. Ez xulamê te me Hediya va. Paş navê te soyadê te çi ye gelo? Are. Hediya are. Mala te ava jîn mama Hediya. Kurê min ama ez kem ez ava sekine. Hiç dora kurê, hiç dora kurê min nîne sekine. Ey vallahi. Tu kîş heyvê te ne vêrê? Çend heyvat min nel vêrê? Hûn çengî çi neve? Xiziyanê tîmê tabaxê. Sê heyvat min nel vada. Sê heyvan. Çû nîvî îlûnê. Mala te ava. Peki bo min behsê tiştekê bike. Vêrê herêma silehê ye. Ava xak tam olaqit kevîte kî ve. Yani êkê ji Culemêrgê dildaya ava xaka bêt dêşkîş rêkê dêşkîş rêkê dê çawa ête vêrê. Di rexa tên. Hem Culemê tê hem gund tên. Di rê tên. Mala te ava. Di rê tên. Gava ez hatê ser. Hindî me gotê bêratî. Hewa gele bon behsê bêratiyê kir. Belê ji bêratiyê zêdetir jiyana zomê jî vêrê bi qedr û qîmet e. Lê behsê mal bo me key. Malê jiyan çawa diborî gelo? Mal hema eyelê me hîde ye em jî yekî bêjîn bê meaşîn eyelê xwe hindê ve xwe dan dikeyn. Eyol ha ji mesela bû me bêyî mala Simayîl apazê wa dûşim mesela eyelê min hîde ye ez hindê ve ewnî gêçima xwe dikem. Mala te ava. Em tava serfiraz in. Rehmet day bavê tava. Wara şivan hat hêdê hêdî dora wê çende ye. û em ê misadê ba hewa kin. Quwet bit inşallah. Ser şeva ser. Ev bêrî hemî me girtin pekî ma şivan dikê mînît. Em ê çin şivan jî girin. Bey bey ya bizina. Navê sala şiqulî. Ka bon bêje be bêje be bêje be. Nake heqê bazina. Ka bon bêje. Eva afa. Arif, Arif şivanê hewa ye. Ez diçim gel baxivim ana tu tavsiye dikey. Hey wallah. Ez çava tanam Wey mala hewa bi quwet bît ser çava xulamê hem. Salamete me. Ya çend seyim kira dala. Salamete. Mama Arif Kovat bir selam aleyküm ser das kulam. Ser çava ser selam. Sahale var me pısyara beriya kir jiyana va çay bol. Hemiye gele bahsi tekir. Bu da Arif ser seyime eva şivane me. Tu çava jiyana ta çava ya. Teşekkür ederim. Ama selamat olun. Durma olsun. Malata. Gel xiyat ser çava. Ser çava. Arif Emin, rastî jiyana şivane gele zehmettir û vê zalmê hemiye. û bo me behsê biçe jiyana şivane bike. Saet çendê rat bin, kîve çin, saet çendê tê nebe. Bo me vê çendê bêje gelo. Dê em sahne û nîvê tîne ba bêya xwe. Bele. Pazê me dudona. Saet pêncî şeşê dê pazê xwe ba me to sahoyî. Saetî me ba bêyî va. Mario şivanetî jî we. Şivanetî no rastî, em no rastî. Şu an dilê te yani. Na xwedê dilê me nîne bile hema mecbûye me dîkûkey. Zanî nev dilê te jî bit xweşiya van zozana nav de gelo. Wanî na anne. Xweşiya bu zozana hebe xweşiya jinka çin. Wa nebêje em kêm ew gelek mala te deme vê de kuştinê. Na bu çi Ew xilamet wane. Destê wa sax bî ser çeva. Gelê hevala em girtina xwe li vêrê bikin. Bi rastî ez bo mala malbata sa dünya gele spasdarım. Ev gotbêje xweş berkeftî gelme kir. Serda Mame Arif şivanê me û bêriya hemî em gele minnetdarım bo ev roja xweş berkeftî gelme boran. Vay mala te ava. Hatta bername gidem yine xêr xweşiye re dem baş gele. بدي أكلنا سعير بدي أنا شو خلاص كشتة.